Di bin banga Emaneta Giştî ya Encumena Kurdî de û di bin durişma Na ji penaberiyê re bi dehan xelkê Dêrikê li pêşiya Encumena Xocehî penagerîk li dar xistin. Endamê Xocehiya Dêrikê Fuad Brahîm got, Ji ber ayînda Sûrî ne zelal e, ew kesê ku hêvî diçandin ewa bi xwe bazda û rêya bazdanê tenê maye çareserî. Sedemê ku xelk ji ber koçber dibin du sedemê esasî hene. Yek jî pêşeroja Sûrî nexuya ye, ka wê bi çi rengî bê pêşerojan jiyanê, pêşeroja siyasî di Sûrî de nexuya ye. A didoyî jî ew hestê ku hatî çandin in û xelk pêwebend bê bi welatê xwe, bi axa xwe, rastî ew kesî ku ew Helwest diçandin ew a bi xwe bazdaye, mixabin milet jî li çav wa dike, dibînê qey ino hêvî û omîd nemane, tenê rêya penaberiyê bûwe çareserî. Lê nûnera jinê di xwecihiyê de dibêje, Em ji gelê xwe re dibêjin welatê xwe nefroşin, rast e qûnax zehmet e lê hêvî heye. Destpêkê ez sersaxiyê ji malbata zarokê biçûçik Alan Abdullah re dixwazim. Em wek jin îro em mebesta me ji vê derke sekinandinê em bêjin miletê xwe nederkevin ji malê xwe. Em welat hew derkevin nefiroşin ji xerîba re. Îro em diçin çi kolanê çi dere bînin hevîrdorê me dilê me têşê yanî dostê me nasê me ehlê me hemû derketine. Yanî xerîb xerîb ketine tê de. Yanî îro mebesta me ji vê em dixwazin em bêjine miletê xwe nederkevin bes e yanî. Endamê Tevgera Ciwanên Kurd dibêje, Me dixwest em helwestê xwe bidin xuyakirin, lê çareserî ku hêzên mezin xwedî li gotinê xwe derkevin. Bêguman ev koçberiya ku Rojava çêdibe û bi taybet li ser ciwanên Kurd çêdibin ev cihê mixabiniyê ye û weke Tevgera Ciwanên Kurd jî weke me Encumena Kurdî jî me tenê xwest em mewqif bidin em dijî vê koçberiyê derkevin lê çare ez dibînim bêhtir dewletên navcîhanî karin vêna çare bikin. Rewşa Rojava rewşek xerab e vê koçberiya hanê demografiya bajar tê guhertin. Gerek e wek dibêjin mişûen heyewî dakevin bajar, gerek bêhtir warê alîkariyê de xidmet bêhtir bibe di vir de. Bêguman em tiştekî ji ne ji îtîlafê dibînin û ne ji va dewletê ku soz dane me ku çarakê ji me re bikin. Ji ber vê na welatî bêneçar bêçar dibin, ji ber vê yekê koçber dibin. Tenê me karîbû em mewqifkî bidin em ne pê re ne lê ez dibînim çare hinkî zehmet e di rojava de. Berî niha bi hezaran xelkê Dêrikê derketin xwepêşandana. Niha jimar bi deha ye. Gelo zordarîk ji ya rejêmê meztir heye yan milet li Rojavayê Kurdistanê nemaye û kî di ber de berpirs e? Ji Dêrikê, Ehmed Sofî, Ark.